Lillahi ve alihi ve ashabi ve etba'i ila yevmiddin. Em misafirê ku em ê herine beyta Xweda, em mêvanê Xaliqê Rebbê xwe ne, di heqê ku çûndina hecê, ferziyeta hecê, fadîleta hecê, ku mere here wê derê terbiya xwe çawa ye mere muhafize bike, xwe bi çawayî bike, hinkî behsa wî awayî hela behsa fadîletê hecê me bikin. Xalqê alemê gotiye ve ezzin finnâsi bil hecci ye'tûke ricalen ve alâ kulli dâmirin ye'tîne min kulli feccin amîq. Ji Hezretî İbrahîm aleyhîsselâtu vesselam re emir dike dibê kî elamina bi hecê bike. Tabi Hezretî İbrahîm aleyhîsselam ya Rabbî di vê çolê vê newalê dengê me re kê derê? Xaliq dibê gazîkirin li te deng û gihaştin li me. Dengê te çend cara çûbe kê wê ewqas cara here hec û umrê. Ew ê werin yetûke ê werin balteva rîcalen zilam û ela kullî damirîn yetîne min kullî feccîn amîq ew bi zehmetî bi eziyetî ji her terefa bên ji newalê kûr ji ciyê bilind ê werin û bên tewafa beytê bikin. Qetadet radiyallahu rahimahullah gotiye lema amara Allahu azze ve celle İbrahim aleyhissalatu vesselam ala nebiyina ve aleyhisselam en yuezzine finnâsi bil hacci wexta ku Xwedê Teala emrê Hezretî İbrahim kir ku elam bike di nava însana de bêje werine hecê nada gazî kir. Eyyühen nas innallaha azze ve celle bena beyten feheccuhu Xwedê Teala bînayekî ava kiriye ji bo îbadetê xwe qesda wê beyta Xwedayê xwe bikin. Ve qale Teala liyeşhedû menafî'a lehum ji bo ku ew şahid bibin li hazirê hinkî menfîetê ku ji bo wan e, kara ku ji bo wan e. Çimkî ev îbadetê ku meriv dike îbadet emrê Xweda ye. Wexta ku meriv îbadetî bike emrî bi cî bîne ew ê feyda wî wê kara wî ji meriv re ye, mukafata meriv ew dide meriv, ew qencî me digê wê qenciya ku Xwedê bide meriv. Ewana çi ne? Xêra axiretê ye. Yanî eleqedara me em ji bona xêra axiretê em derine wê derê, di memleketê me de jî tîcaret û filan û bêvan heye, em ne ji bo wî diçin, ji bo ku em tawafa beyta Xwedê bikin, Xwedê Teala jî xêra axiretê bide meriv. ولما سمع بعض السلف هذا قال غفر الله ورب الكعبة غفر لهم ورب الكعبة هيك بان ساكن بحثا دمكي تجارة الدنيا يجي كنا خو تعالى ونعفوك وقيل تفسير آيات دا لأقعدن لهم صراطك المستقيم Yani şeytan gotiye ki ku ez ê serê rê de bisekinim ê ku bên di vê rê de riya Mekkê de ku bêne tawafa beytê tişê ku bi min be dê ji wan re bime engel. Heqîqeten îro jî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê kî dîrhamekî ya dînarkî perekî ku tê di riya xwe hecê de bidî yeka wî ê sedeqê bi deha be ev ya bi heftê ye. Dîsa jî hinkî her yekî gotinkî dibêje qardeşim Em perê xwe din ji bo ku em herin tawafa beyta Xwedê bikin. Kî ji me distîne, me dişêrîne, me çawa dike em bi vê niyeta tawafa beyta Xwedê di vê rê de çî me here jî em pê razî ne, em bi ji bo vî awayî vê xizmeta anêka dikin. Ê me ev e, ev niyet e, Xwedê heqê me bide me, ew perê me yê ku bi çi newayî jî here wê Xwedê Teala heqê wî jî bide me yanî. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gotiye kî, Men haccel beyte felem yerfes ve lem yefsuq xerece min zunûbîhî keyewmin weledethu ummuh. Ê ku hecca beytê bike ew kelîmê neqenc yanî kelîmê Ji bo ku pîreka re xeberdan û wekî çêrmêr in û fasiqiyê tiştê ku ji emrê Xwedê derketine, bê emriya Xwedê ye neke, ew însanê ku heca beytê bike ji gunê xwe derdikeve wekî ku roja wî roja ku diya wî wî aniye dinyayê. Çawa wexta ku diya wî aniye dinyayê bêgune biye, masûm biye, ew însanê ku. Ji gotinê cîmaê û ji bêemriya Xweda ji van kelîma xwe muhafaze bike, ew jî wekî ku hê nû ji xwe re hatibe dinyayê bêgune dibe, ama hiqûqê mexlûq na. Hiqûqê mexlûq naçe. Ve qale eyda dîsa Pêxemberê me aleyhî selatu ve selam vî gotiye, Ma ru'iye şeytanu fi yewmin ethgare ve la edhare ve la ve la ehqere ve la egyaze minhu yewma Arafe. Şeytan natiye dîtin di tu rojekî ku daha biçûçik bûbe û daha wisa yanî ku li zora wî li qehra wî çûbe, daha heqî pîsik bûbe, daha hêrslî û hêrsa wî rabe ji xuya roja Erefê. En pir ku şeytan rehesiz dibe, pê aciz dibe û kîna wî, hêrsa wî, xedaba wî ji însana tê, roja Erefê ye. Wema zake, wema zalike, yanî sebebê ku şeytan di roja Erefê de heqîr dibe, zelîl dibe, rezîl dibe û hêrsa xwe tîne ji bo çi ye? Îlla lîma yara min nuzûlî rehme ku rehma Xwedê Teala nazil dibe ve tecawuzîllâhi subhanehu ve teala anî zunûbîl îzam Xwedê Teala ewan gunahê mezin jî dahî Xwedê Teala efû dike ji bo wî şeytan dibê wax li min be evan gunahê efû bin evî însanî ez ji bo wî ez ê herime cehenimê û ew ê jî bêemriya xebera min neke emrê Xwedayê xwe bi cî bîne ew ê here cennetê û ji biviya nika diqehere û hêrsa wî tê û xezaba wî tê. Dibê kî Inne mine'z-zunûbi zunûben lâ yukeffiruhâ illel-vukûfu bi-Arafe. Çimkî hinkî gunah hene, ancax wan gunaha sekna ku mer li girê Erefê bisekine Xwedê Teala wan gunaha efû dike. A ewan gunaha jî têne efûkirinê ji bo wî şeytan hêrsa wî tê û rezîl dibe, heqîr dibe, hêrsa xwe tîne, çûçik dibe, ewa dibe. Û dibê kî Cehferê kurê Muhammed radiyallahu anhu bi va îsnad kiriye bi bal Resûlê Xweda aleyhî selatu ve selam ve ev ya. Şeytana gotine çi rengê te xera kiriye, ji bo çi wisa rengê te pîsik bûye? Wele gotiye kî şeytan dibê çima rengê te awha bûye dibê çimkî ew ê gunayê wan efû bibin ew ê herine cennetê û ez ji bo wan ji bûme şeytan ez ê ji herime cehennemê qene nakevin kêleka min di cehennemê de namînin ku dilê min jî qene di wan de rehet bibe. Hinkî mukaşifîn awha gotiye kî Rengî wî zerik dibe, digirî, li qehra wî dere, çima tu digirî, çima halê te ev e? Dibê wela her kesî ew ê tîcareta xwe, kara xwe ji vê diranêka bigire, ew ê ku rezîl bibe ez im, ji bo wî ez vê halê ketime vê halê anêka. Xwedê Teala قال تعاون الجماعة على الطاعة ولو تعاونوا على المعصية كان أحب إلي. Tev bi hev re yardima hev dikin ser taet û îbadetê Xwedê eke ku li ser gunaha bi hev re yardimcî bûna ew ê kêfa min bata. Çi ye şeytan dipirsin dibê ê ku pişta te dişkêne çi ye? Gotina ebdê ku dibêje ya Rabbî Dawiya min bi xêrê bikî, bi qenciyê bikî, aviya nêka pişta min dişkêne. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gotiye men xerece min beytî haccen ew mu'temiren femate ê ku ji mala xwe derkeve bi riya hecê de we ya bi riya umrê de û li rê wefat bike ucriye lehu ecrul haccî El Mu'temirî îla yewmil qiyametî, xêra hecî û xêra umrecîtiya wî heta qiyametê xwe tala xêrê didêk. Ve men mate fî ehadil haremeynî lem ve lem yumasib lem yu'red ve lem yuhaseb ve qîle lehu udxulul cenne. Ew evê ku yek herdu heremeyna wefat bike li Mekkê we ya li Medînê, Mekke mala Xwedê ye, Medîne bajarê Resûlê Xweda ye. Lem yu'rad ew ji hîsab re nayê erzkirinê. We lem yuhaseb hîsab jê nayê xwestinê, jê re gotine, jê tê gotinê kerem ke bûrin here cennetê. Pêxemberê me aleyhî selatu we selam di hedîsî şerîf de Heccetun mebruretun xeyrun mined-dunya we ma fîha we heccetun mebruretun leyse leha cezaun ilel cenne. Hecekî baş, heca baş ew e kî ku me ji devê xwe re muhafize be, ji kirinê xwe re bêemriya Xwedê neke û devê meriv nebaşî bêemriya Xwedê xeber nede, gotinê fahîşe nebêje. Ev ya heca mebrûr e. Ev ya ji dinyayê û temamê ê dinyayê ê meriv be, ev hec ji wî tev çêtir e. Hecekî mebrûr mukafata wê ji xeynî cennetê pê ve tişkî nîne, rîwayeta hedîsê Îmam Buxarî kiriye. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di hedîsekî din de El hac wel ummar wefdullahi azze ve celle ve zuwaruhu Hecî umrecî tabî yek wana derin hem hecî dikin hem umrê dikin mêvanê Xwedê ne û ziyaretciyê mala Xwedê ne. În se'elû a'tahum Eger ew ji Xwedê bêjin ya Rabbî tu filan tiştî bidî me Xwedê dide wan. Ve în îstagferû gafere lehum Ji wan re bibêjin ya Rabbî tu gunahê me ef kî Xweda ef dike. Ve în de'û îstucîbe lehum Eger ku bibêjin ya Rabbî tu filan îşî ewa bikî Xwedê Teala duayê wan qebûl dike. Ve în şefe'û şefe'û Eger kî ku bibêjin îsteşfe'û şefe'û Eger kî ku talaba şefaetê bikin Xwedê Teala şefaeta wan qebûl dike. Ya Rabbî tu filan merivî ji filan mexdûriyetê derxî we yaxud de ya Rabbî em misilman in zulma kufrê li ser me heye we yaxud de Em di em mexdûr in, musted'af in, ya Rabbî vê musted'afiya me, vê feqîriya me bidî rakirinê, me bi selametî ji zalima bidî xelaskirinê, Xwedê bide kirinê înşallah. وفي حديث مسند من طريق أهل البيت حديثكي ji terefê rawî wê ehlê beytê ne. Yanî ji terefê ehlê beytê ku derken ji ê ku zuriyeta Hesen û Huseyn radiyallahu teala anhuma mezinê me ne, ji zuriyeta wan hedîsa pêxember rîwayet kirine. Gotinekî, A'zem en-nasi zenben men weqefe bi Arafete fezenne enne Allahe teala lem yagfire lehu, lem yagfir lehu. En ê ku gunahê mezin, en gunahê pir mezin ê ku li girê Arafê bisekine texmîna ku ê Xwedê wî efû neke, en gunahê mezin ev e. Yanî xelqê alemê di wê rojê rehmê dibarîne li ser vî mexlûqî, vî mexlûqî efû dike, ew jî bêje texmîna ku Xwedê min efû nake, a awa texmînkî bike en gunahê mezin jê re ew. Abdullah İbn Abbas radıyallahu teala anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu ala hada'l beyti fi kulli yevmin miyetun ve işruna rahme. Her rojê li ser vê Kabeanê ka 120 rehmê Xweda nazil dibin. Sittûne lit-taifîn 60 rehm ji bo ehlê ê ku tawafa beytê dikin. Dora Kabê diçin û tên. Ji wan re ye. Ve erbaûne lilmusellîn 40 jî ê ku limêj dikin. Ve îşrûne linnazirîn 20 jî yekê ku hewa li Kabê binêrin. Yanî belkî di vir de önemlî ye nuqtekî temas bikim bibêjim. Belkî di ciyê tewafê de meriv nikaribe lê bisekine ji bo ku erê bên tewaf bikin pir in. We yaxud zehmet be sekina di wê derê de qatê jorîn ciyê ku meriv Kabê dibîne awha meriv bisekine li Kabê jî binêre dahî 20 rehm ji meriv rane ewan rehmanê ke mer têkeve berê Xwedê Teala mer efû dike yanî mer lê binêre jî mer efû dike mer li Kabê binêre dahî dua bike duayê meriv qebûl dibe. Di hedîsekî pêxemberê me de aleyhî selatu weselam Îsteksirû mine't-tawafî bil-beyt pir tawafa beytê bikin. Fe innehu min eclî şey'in tecidûnehu fî suhufîkum yewmel-qiyâmet ve aghbetu amelin tecidûnehu. Çimkî ev tawafa beytê hûn ê ji bo ku pir tawaf bikin hûn ê sehîfeya emelê xwe de tawafa beytê bibînin. Û en tiştê ku hûn ê pê îftîxar bikin ya Rabbî em mêvanê te bûne em hatine me beyta te tawaf kiriye ya Rabbî em hatine efû û mexfîreta te dixwazin. Dibe ku meriv destvala vegere kesîn li kire tişkî wisa tune ye. Ji bo vî awayî mistehebe tawaf Welew ne bi hecê û ne bi umrê be jî dîsa tewaf sunnet e, ama tişkî di vê de bibêjim ana ê ku îhram li wan tune bin ji bo di ciyê tewafê de bernadin, berî ciyê tewafê nadin. Ancak qatê serê ê ku seqet û bi ereba wan digerîn di wan dera de meriv ji ew kêva ji qata dudiya siya de meriv tewaf bike Ev ya meriv karibe belkî bike ama bê îhram beytê re bernat. Peygamberê me aleyhi salatu vesselam Men tafe asbu'an hafiyen hasiren kane lehu ke'atqi reqebetin. Ew evê ku tawafa beytê heft car bik serqot pêxwas xwe tawafa beytê serqot û pêxwas meriv dike. Ê ku tawafa beytê serqot û pêxwas bike jê re wekî azakirina ebdekî heye. Ama viya jî bibêjim ela kulîl hal tawafa beytê de terlik merlik bira ne xwe ser serê meriv meriv di îhrame de be nabe ne di îhrame de be jî dîsa bira serê meriv tezî be û lingê meriv jî tezî be. Welew meriv bi cilê xwe jî tawafa beytê bike bira serê meriv û lingê meriv tezî bin. Çimkî Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam ê ku tawafa beytê bike serqot û pêxwas wekî ku ebda aza ke. Ê ku tawafa beytê bike ebcar di baranê de ku baran were gunahê wî yê pêşiyê çi hebin Xweda efû dike. Divê kî Xwedê Teala Inna Allah azze ve celle iza gafara li abdî zenben fil mewqifî gafara lehu li kulli men asabehu fi zalikel mewqif. Xwedê Teala wexta gunehekî ji meriv efû bike di ciyê hecê de di ciyê tewafê de ê ku li wê derê bin sadece gunahê meriv tenê efû nake ê ku li wê derê mê teva efû dike yekî bêle yekî ê nêka bike tiştî wisa tune ye. Di hedîsekî din de wexta ku roja Erefê roja Îniyê be, Ufira li kulli ehli Erefe otomatîk olarak ehlê Erefê kî hebe Xwedê Teala wan efû dike. Tabî hiqûqê îbad xaric. Hiqûqê îbad xaric eger ku roja Îniyê çimkî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam di heca Hecetül Wedaê de yanî hecê ku berî ku efendim piştî ku hatiye Medîneyê Minewwere hec farzetiya hecê çêbiye berê jî çawa kiribe em biya keyfiyeta wî çawa kiribe Em ya pê nizanin çimkî rîwayetê me rîwayet tune ne. Feqet di piştî ku Xweda hecê ferz kiriye di piştî hicretê de û Pêxember aleyhî selatû weselam tek hecekî kiriye jê re tê gotin ku hecetül weda. Yanî ew ê heca ku Pêxember dibê kî ey gelê ummeta min ez ê ji we ayrılmış bibim carka din ê ke hûn li min nabînin. Li mewsimekî din de, di wa zemankî din heta mewsimê hecê ez namînim. Ez ê ji ber ayrılmış bin telîma dînê xwe ji me bigirin. Ve elhamdülillah Xaliqê alemê ji wan sehabiyê Pêxember aleyhî selatu veselam awan rawiyê hedîsa ewan ulemayê fiqhê ku tewîla hedîs û tewîl kirine Ê ayeta Xwedê Teala ji teva razî be cihê teva bi cennet be me jî bi fedîleta wan xe înşeallah ewana tiştê ku ji devê Pêxember aleyhî selatû weselam derketiye ewana tem muhafaze kirine heta îro jî di kîtaba de qeydlî ye em lê dinêrin dixweynin em çavê xwe dibînin hemd û şikr û mej sena ji Xweda re. Gotiye Pêxemberê me aleyhî selatû weselam En efdelê roja di dinyayê de roja Erefê ye. Hela ku roja Îniyê Erefe be. Di vê roje de Pêxember aleyhî selatû weselam Hecetulwedaa xwe kiriye ve kane waqifen îza nezele û Pêxember aleyhî selatû weselam. Tam li Arafê bûye. Li qarşî Pêxember aleyhîsselatü wesselam 100,000 însan hebûne. Dengê Pêxember ê nêz, ê dûr, evê siwar, evê peya, dengê wî çiye her kesê. Weka ev. Xweda vê ayetê nazil kiriye. El yewm, îro ku îniya roja Arefê ye. Ekmeltu lekum dînekum, min dînê we temam kiriye. Yanî îhtiyaciyê we di heyata we ya dinyayê de, di meîşetê we de, di tîcaretê we de, di mîrasê we de, di her muameleyê we de ku hûn ê bi hevdu ve ewka xwe bi hev re bikin, îlîşkiyê xwe we ya dawê xwe hûn ê bi hev re bikin, tamamê vana hanêka min vana ji we re îro dînê we temam kiriye, qanûnê ku hûn ê pê ji hevdu biqetin û hûn ê hiqûqê ku hûn ê pê ji hevdu dawê xwe ji hevdu biqetînin, her hawayê xwe min temam kiriye û min nîmetê xwe jî li ser we temam kiriye. Nîmetê min ê temam li ser we ev e kî ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam duayê Xwedê Teala duayê wî qebûl kirine. Ew ji roja qiyametê îlk ev ê ku ji qebra xwe rabe bibê ya Rabbî ummetî, her kes dibê nefsî ew bibêje ummetî, Hazretî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam e vî qenciya Xwedê Teala daye vê ummetê, daye me teva û Xwedê Teala jî dîn olaraq, qanûn olaraq, nîzam olaraq, hukm olaraq dîn Îslam qebûl kiriye. Ji xeynî qanûnê Îslamê pê ve wellahî tu qanûnê ku qebûl bibin tune ne û wellahî ê ku wan qanûna çê dike jî û ev ê ku pê emel jî dike el'iyazû bîllah ya Rabbî tu me îhtîyaciya me pê ve çê nekî me jê dûr kî. Ehlê kîtaba Yahûdî Xiristiyan vî dibêjin, Eger vê ayeta ku El yewme ekmeltu lekum dînekum Xaliq dê dînê we temam kiriye, qanûn û nîzam û hukmê we yê ku hûn ê pê ji hevdu biqetin, heq û hiqûqê we ji hevdu qetandinê Quran e, min we pê temam kiriye. Min nîmetê xwe li ser tewam kiriye. Eger kî ku evê ayeta nazil bûna li ser me Yahûdî we ya Xiristiyana, wellahî roja vê roja Vê nuzûla vê ayetê ku roja Erefeyê me ji xwe re bikira îdê me gote ku ji kesê ji me re tiştekî ewa tune ye. Hezretî Umer radiyallahu teala anhu dibê ez şahid im. Evê ayetê nazil bûye di roja îda da yanî roja di îda da. Yanî roja hem Erefe îd Îda Misilmana, roja ku gunahê me pê efû bibe. Yanî esas îda me kîngî ye? Îda me ew e ku Xwedayê me ji me razî be. Û îda didiya jî ku roja înê bîye. Li ser selat û selamê Xwedê li ser pêxemberê me aleyhî selat û selam bin û pêxember jî li Erefê bîye. Ev ê ayetê nazil bîye. Demek kî em viya ji xwe re bizanbin. Qanûnê me, hukmê me, nîzama me Îslam e. Ew tiştê ku Îslam ji me re helal bike helal e, ew tiştê ku Îslam ji me re heram bike heram e. Ew tiştê ku xêr gotiye xêr e, ew tiştê ku şer gotiye şer e. Ji xeynî wî pê ve ti tiştekî wekî qanûn waninkane, maninkane, wanekane, pûtikin, mûtikin tev beredayne, nakin pênc qurişî, ê ku çê dikin û ê ku ewa dikin ew ê tev herin cehnimê. Ji me re ne lazim e. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dua kiriye, Xwedê duayê pêxemberê me qebûl e. Gotiye Allahümme îğfiril hac ve limen îstagfere lehu'l hac. Ya Rab, ê ku tawafa beyta te bike, bê tawafa beyta te tu yê bi efû bikî. Xwedê Teala wî efû kiriye, efû dike. Û ev ê ku hacî jê re bên ya Rabbî tu filan kes gunahê wî efû kî, ya Rabbî tu wî ewha bikî, ew ê Xwedê Teala wan jî efû bike. Hatiye rîwayetkirinê enne Elî bin el Muwaffiq, Elî kurê Muwaffiq mervekî ye, dibê hec efendim seyda. Ez vana li vir ji min re qet çê nebû ayet ku Hezretî Ömer dibe ya Eşhedû leqed unzilet hadil ayetu fi yewmi îdeyn ya zola. Îda îda Erefe ye hem îda ku hecê jî hem îdekî jî Erefa îda me ye. Yewmel heccil ekberî ku dibêje yanî Quranê de. Erefe ye roja Erefe ye hem de jî ew roj jî îd e. Roja înê ji îda misilmanan nine. Belê. Îsnênê ku yanî ji her du îda bû her du îd bûn ne zolan. Her du îd in yanî yek jî Erefe ye diye îd e yek jî jî or cim'e ye diye îd e. Bû du îd. Tamam ez zolan tamam. Tamam. Elî kurê Muweffeq rehî dibê ki min ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam ve hec kiriye. Yanî di vir de ya bibêjim meriv ji ber hevdu ve miriyê xwe ve kare hec we ya umre meriv kare bike. Ev ya bibêjim. Heta ku heca meriva ferz bûbe Eger diya meriv weya bavê meriv ferzê nekiribe, mer di ber wan de ferza Xwedê bike, hem xêra hecekî ji me vira ye hem jî hec ji wan jî derdikeve. Hezretî Umer radiyallahu teala anhu gotiye kî, El hacu mexfurun leh ve limen yestagfiru leh fî şehrî zilhicce vel muharrem ve sefer ve îşrîne min rebî'il ewwel. Ê ku hac be, umrecî be, Xwedê Teala wî efû dike, ê ku ji kê re teleba mexfîreta gunaha bikin, Xwedê Teala wan jî efû dike, qebûl dike. Di meha Zîlhîccê de yanî ew dehê hecîya de ku dibên, di meha Muherremê de Binê yanî mana wî ev e, mana vê hedîsê ev e, Hezretî Umer gotina ev e. Yanî ku piştî ku em ji hecî, em ji hecê tên, em diçin ba heciyê xwe, em ê mesela em bên meha Zîlhicê qediye, meha Zîlhice ew deh rojê berî hecê û heta ew meh diqede. Meha di pey da a serê salê ye Muherrem e, a di pey da Sefer e, a di pey da Rebî'ul Ewwel e. A evan her sê sê mehê hanêka, her sê mehê hanêka tevî 20 rojî ji Rebîul Ewelî jî wexta merhela ba haciya meriv bêje xêra xwe ji me re dua bikin, dua bikin ji me re duayê wan qebûl bibe. A mana wê ev e. وقد كان من سنة السلف رضي الله تعالى عنهم أن يشيعوا الغزاة وأن يستقبلوا الحاجة. Ji adetê selefê salih bûne Xweda ji wan razî be, wexta ku hinkî biçûna herbê wan di verê dikirin ji bo herbê û wexta ku hinkî ji hecê batana jî diçûn pêşiya wan, nava eniya wan paş dikirin digot ji me re dua bike û ecele dikirin berî ku diha hê ji wê de tên gunaha nekirine. Duayê wan 100% qebûl in. Zû zûka xwe digihandina wan, digotin ji me re wan maç dikirin, digotin ji me re dua bikin. Em bên Di hedîsekî de ev ya îca vî mêrikî dibê tiştê xewî me wina dibêje em ser de derbas bin seyda. Tamam seyda. Em bên fadîletul beytî we Mekketel muşerrefe. Hûn dibînin ne wisa seyda? Belê seyda. Alo. Seyda. Efendim seyda. Sayfa çend e? Sayfa 29. 29. Tamam ez ona. Kerem ke. Dixwazî li vira bas. Seyda. Na bira güzel. Bira ara şimdi rojundan dikmane. Tamam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gotiye ki İnna Allah azze ve celle kad vaada hada'l beyte en yahujjehu fi kulli senetin sittetumiyeti elfin. Xwe Teala soz daye bi vê beyta bi vê Kabê re ku ew ê di her salê de 600,000 însan ew ê bên zî tewafa beytê bikin. Eger ku kêm bin ew ê Xwe Teala bi meleketa temam bike. Ev ê beyta hanêka, Kaba hanêka ev ya ku em lê dinêre em destê xwe pê dikin car heye belkî jî bi nesîbê me nabe destê me jî pê bibe yekî ku milet pir e elhemdulillah. Ev ê Kaba hanêka roja qiyametê ew ê jî bê heşrê wekî bûkekî ku xêlî wekî bûkekî ku wisa wê xweşik kirine û cilê xweşik lê kirine bi her hawaya. Ew evê ku heca vê beytê kirine her kes xwe bi wê sitrê wê digire yanî bi wan perdê wê eger tiştê ku bi wan pê süslemîş kirine evê ku hacî ne tamam xwe pê ve digirin. Bi wê beytê ve diherin destê xwe pê ve digirin ya wê beytê dere bi bal cennetê ve ew jî pê re. Derên heta ku ew daxilê cennetê be evana jî bi beytê re daxilê cennetê. Hanê Peyğamber aleyhissalatu vesselam dibê ki divê her însanekî di roja qiyametê de ku diçe cennetê di qapîkî de hinkî di ê rojiyê de derin, hinkî di ê hecê de derin, hinkî di ê ewa de derin. A demekî Hazreti Ebubekir dibê ya Resulallah ê ku ji tamamê qapiya bê gazîkirinê û here heye dibê Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dibê inşallah tu yek ji wan î. Di hedîsekî din de İnnel hacerel eswede yaqutetun min yewaqitil cenne. Ev ku ana em dibên kevirê reş Hacerul Eswed. Esas Hacerul Eswed eynê zeman qemera ye. Ev ê qemera tije nabe. Qedandina wî tune. Ev evê ku li barê destê xwe tê dide û ya ziyaret dike û ya destê xwe bilind dike û li qarşî Kabê disekine awanê ku li tawafa beytê dikin her kesê. Awana dikişîne zikê xwe û roja qiyametê wan nîşan dide. Dibê ki yeb'esu yewmel qiyameti, roja qiyametê ev Hecerul Eswed jî tê şandin. Lew eynan, du çavî hene we lîsan, devî heye yentiqu bî pê xeber dide. Yeşhedu li kulli men îstelemehu bi heqqin we sidqin. Ew evê ku destê xwe dabê bi heqqî bi sidqî destê xwe bilind kiribe jê re Xwedê Teala roja qiyametê vî Hecerul Eswedî şadeyî dide ji meriv re. Anê ew ku dibê İbn Arabî rahimahullah di kitabekî xwe de viya dibêje. Dibê kî em dibên belkî vê erda vî axî vî darî van tiştê ku bîtikiyê ku li dinyayê hene em dibên qey belkî bêgone bê çav in. Roja qiyametê Xweda dibê ew ê vana şadeyê li ser we bidin. Roja qiyametê dengê ezanê heta kê derê here ew ê ew yan derê ew bîtkî eger çi hebin ew ê ji we re şadeyê bidin. Dime ev erda ku em li serê ya şemîş dibin evan Hecerul Eswed bin ev çi dibin evana nika roja qiyametê evana nika şadeyî bidin hela Hecerul Eswed ew ê şadeyî bide ev ê ku çi ya tawafa beytê kirine û hem bi we re xeber bide vê ya Rabbî vana tawafa beyta te kirine ya Rabbî tê wan efû bikê Xwedê Teala efû bike. Peyğamber aleyhi salatu vesselam Hacer-el Eswed maç dikirin gelek car. Peyğamber aleyhi salatu vesselam tabi wê gavê dibû ana imkana ku bûya wey be tune ye. Dibe ki di Hazreti Ali radıyallahu teala anhu Hazreti Ömer radıyallahu anhu dibe ki ya kevir wala min nedîta ku peyğamber te paş kiriye min te paş nedikir. Ama min diye peyğamber te paş kiriye ez jî te paş. Dibe ki pişt xwe vegeriya Hazreti Ömer wexta ku vê gotinê diye Hazreti Ali diye radıyallahu anhu. Ya Ebel Hasan, ha huna teskubul arabat, abarat ve tüstecabud davat. Ya Hazreti Ali. Li vê derê çavê meriv sêdka dikin, dua qebûl dibin. Hazreti Ali got ya Emir el Muminin. Tu dibê kevira zira wî tune, menfieta wî tune newsa ye. Xaliqê alemê wexta ku exezel ehdel exezel mithaq ala zurriye. Ku dibê kî elestu bi rabbikum ena rabbê we me qalu bela ew dibên te rabbê me ye. A wexta ku ehed xwe tala wê gavê ji wan sendiye ketebe aleyhim kitaben xwe tala li ser wan kitabek nivîsaniye ew kitab vî kevirê Hecerul Eswed kiriye zikê xwe fehewe yeşhedu lil mu'mini bil wefa Ew şahideyî dide bi roja qiyametê ji însanê ku ehlî îmanê be ya Rabbî evî îmanê aniye û îmana xwe bi cî aniye û ji te re emel û taet û îbadet kiriye. We yeşhedû alel kafirî bil cuhûd û li ser kafirê jî şadeyî dide bi înkarê. Evêya mana gotina însana wexta ku diçe qarşî Hecerul Eswed û li qarşî wî disekine destê xwe bilind dike, Allahumma îmanen bike ve tesdîqen bi kitabike ve wefaen bi ahdîk. Ya Reb min îman bi te anî, min tesdîqa kîtaba te kir û sozê ku te daye ez wî sozî bi cî tînim ya Rabbî. A mana ku em dibin ku Hecer el Eswed şadeyî dide roja qiyametê ku meriv mumin be em bi îmanê meriv derdixe derva dibe şahid ji meriv re a îşte mana wî ev e ku li wê derê ji qarşî meriv disekine li qarşî Hecer el Eswed zatî îlk wexta ku meriv Her neqlê ku meriv tê qaştî Hecer el-Eswed meriv sekine destê xwe bilind dike û li wê derê sekine Ya Rabbî min îman bi te anî tesdîqa kitaba te kir û sozê te ev cî tînim. A viya mana wî ev. Em viya jî bibêjin. Hesenê Besrî radiyallahu anhu Gotiye ki savme yevmin fiha bi miyeti elfin yevmin ve sadakati direm bi miyeti elfi diremin. Gotiye rojiya rojekî di Mekkê da bi 100,000 rojiye, sadaqekî dirhemkî tu xêr bidî bi 100,000 ye, xêrekî bi pês bi hesenetin bi 100,000 ye, tawafa heft cara wekî umrekî ye û sê cara mer umrê bike wekî ku meriv hecekî kiribe Xwedê xêrê dide merive. Ve Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye umrekî di Ramadanê de wekî hecekî ku bi me re meriv hecê bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam re mer hecê. Ya Rabbî umrekî Ramazanê ji me re bikî nasîb. Umretun fi ram ve fil xeberî sahîh eynî vê hedîsê min di Beyheqî de jî do êvarê min diye dibê kî ku umrekî sahîh bi hedîsa sahîh de Pêxember gotiye ku mer di meha Remezanê de umrekî bike wekî ku Pêxember aleyhî selatû weselam re hecekî kiribe. Em li vira bisekin ya em herin? Tamam tu zanî ez zoram. Ez zoram serê sekinê. He? Serê sekinê ez zoram. Ana evvelu men tenşequ anul ard. Tamam ez zoram. İlk Seyda bas. He? Doğru bas sen. O tamam hadi. Hadi Allah'a emanet hatırı. Serçam.